Zêdebarî nebûna kehreba niştîmanî û pênedana bermîleka gaza spî, niha qeyrana xazê jî li Duhokê ser hildaye. Di mawê çend rojên borî de birê hatina xazê bo Duhokê kêm bûye û niha trombêlên gerok yên xazê li nav taxên bajêrî nahêne dîtin û li gorepana jî xaz kêm bûye û ewa hey jî herzî tête firotin. Dubare sira xazê li gorepanan dirust bûye û hevwelatî jî ji vê rewşê dilgiran bûyne. Em ê todîna sohê mufacihe hese ku xweş nîne ya kêm e bo me nahête dabînkirin. Em jî neçarîn me yê xwe li hêviya sirêt xazê girtî li vê gorepanê û kadê çi hêt û çi nahêt û çi heye û çi nîne û ew xidanê gorepanê jî kev jî heye wê psiyarî dikin hese ku ya kêm e. Daxwazê ji cihetê peywendîdar dikeyin ku bo me zî dabîn kin da berev giranbîniyeka bi hosane çî di van barudoxê xelkî Semilê xelkî girantir lê nehêtin. Dîsa nigê daxwazekê ji gorepanê jî dikin. Xidanê van gorepana hemiya harîkar bin gel wî xelkî gel hawlatiyet me barê wê giran e ev barodoxeyê giran e barê wa girantir lê nekin bihayê xwe. Ewat ê te lêk vekirin. Me peywendî bi Serokê Lîjna Sotemeniyê li Encûmenê Parêzgeha Duhokê kir, lê bersiv nebû. Qayimqamê qeza Duhokê jî amade nebû çi daxuyaniyan bide. Lê soz da ku di mayê çend rojekên kêm de ev qeyrana nemînît û xas mişe bibît û bihayê wê jî zêde nebît. Serperiştekê gorepaneka xazê jî dibêjît, Ji egerê bikarînana xazê ji laynan pêjî û trombêlan ve, xaz di zor bûye û rêje kêm bûye. Kêmbûna xazê kemiye. Kemiya xazê têra me naketin. Yanî em dê em dê ji firna dest pê kein û dê ji met'ema dest pê kein û seyara dest pê kein. Vê gavkê am seyara, am firn, am yanî ew firnê di gaz, firnê yanî ew xirêtkî ne xaz. Wer jî werzê zivistanê jî otomatîkî serfiya dikevte ser xazê. Heke xwe çawa bit yanî vê gavkê havînê qilînek serf dikir, zivistanê dikene sê qilîne, çar qilîne. Xwe çi qeyran nîne. Bes kemiya xazê, ew kemiya xazê dene me têra hindê nake ku em deyne xelkê Duhokê. Min bawerê da, min bawerê da ev kêşe va ev ro heta sibayê dê çare bitin. Sererayî hebûna bi dehan kêşe û giriftan, domahî car qeyrana xazê jî li Duhokê peyda bû. Dengûyek jî heye ku bihayê xazê bilind bibît yan jî birêk kîloyê di nav yek xirîneyê de bihête kêmkirin. Ev ê çendê jî metirsî li defa welatiyan dirust kiriye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.